Piştî ku Îranê erka polîsên exlaqî rawestand, hin çavdêr dibêjin ku desthilatdarên olî yên wî welatî xwepêşandanên ku bi hefteyan berdewam in dikarin kontrol bikin. Gelo rayedarên Îranê dikarin bi rawestandina polîsên exlaqî re rê li xwepêşandanan bigirin? Ji bo bersivdana vê pirsê û hin pirsên din ên girêdayî rewşa niha ya Îranê, Rêzdar Abdullah Hîcab bi riya Skype ji Nêrwîcê bi me re ye. Dem baş Mamoste Abdullah. Doh çavdêrekî Îsraîlî gotibû ku renge serkirdeyên Îranê ji van xwepêşandanan rizgar bin. Ev nerîn li gor xwendina te çiqas rast e li ser erdê? Dem baş, beriya ku ez bersiva bersiva pirsa we bidim, dixwazim tiştekî zelal bikim. Ev jî ew ye ku şiroveya ku li ser gotina yek li karbidestên rejîmê hatî kirin di derbarê polîsê exlaq, şiroveyeke şaş bû. Hem di medyayê cîhanê de şaş hate vergirtin famkirin û hem jî di asta siyasetvan û şirovekarên siyasî de. Ji ber ku ew xuya ye ku cewhera rejîma Îranê carê baş nas nake. Ji ber ku tiştê ku heta niha Îranê gotinê ew ye ku mesela polîsê exlaq û organên din ên serkutker ku têne damezrandin, her organek ku hate damezrandin nayê hilweşandin ji ber ku beşek ji erkanên rejîmê ne û rejîm erkanên xwe ji dest nade. Ew aliyek meselê. Lê aliyê din ê meselê ew ye ku karbidestên Îsraîlê bi awayek din temaşa pirsan dikin û awayek din ê rewşê li Îranê dibînin. Rastiya ku em dibînin îro li welat ew ye gelê Kurd, gelê Azerî, Belûç, Ereb û gelên din ê ên ku di bin hukmê zordaranê Komara Îslamî ne vê rejîmê naxwazin. Navend bi hereketên dijber li Kurdistan û Belûçistan û ciyê din e kêm zêde hewdeng e lê heya niha hereketek wisa ciddî ji xwe nîşan nedaye ku em bêjin navend dixwaze li hember rejîmê bi awayekî yekdeng û yekparçe serî hilde. Lewma jî Baş e, bibûre mamoste ez axaftina te dibirim yanî tu dixwazî niha red bikî ji binî ve ku qet ev polîsê exlaqî erka wan nehatiye rawestandin? Erka polîsê exlaqî nehatiye rawestandin û ew organ jî nehatiye hilweşandin. Mixabin. Baş e, ev yek te dît bi peyamnêra me Sinor jî got ku hinek çalakvanên jinên Êranê behsa vê yekê dikin ku baweriya wan bi vê yekê nê. Baş e, eger wa bê çawa medya cîhanê, çawa ev nûçe hat belavkirin û ew em bêjin karvedana vê li ser asta cîhanî wê çawa bandorê bide ser rewşa navxweyî û xwepêşandanê nav Êranê? Çavkaniya vê nûçeyê û vê şiroveyê zêdetir Hin navendên diyarîkirî bûn ku armanca wan ya siyasî ew ye ku nûçeyan bûyerên ku li Îranê diqewimin li gor xwe şirove û analîze bikin û nêrîna wan jî ew ye ku ew rejîm wê carê bimîne. Gelo ew çend rast e çend ne rast e ew tiştek cuda ye. Lê mesele ew ye ku çavkaniya nûçeyê ne organek fermî ya belavokek fermî ji aliyê Îranê bi xwe bû. Lewma jî ez ne bawer im ku çavkanî bi awayekî rast ew nûçe hilsengandin şirove kir. Ji vê bi der dema em basî rewşa niha ya navxweyî Îranê dikin em dibîn her di berdewamê pirsa yekê de jî Îsraîlî bi bi çavê ewlekariyê temaşa rewşa navxweya Îranê dikin û ez bawer im şiroveyê ku caro vir dewê de têne kirin ne şiroveyên cêbaweriyê ne. Lê rewşa niha ya Îranê ew ye ku welat bi giştî di qeyranê de ye û kiryarên ku niha li Kurdistanê û Belûçistanê derveyî navendên desthilatê em dibînin, dijkiryarên cidî ne. Xelk bi awayekî cidî vê rejîmê naxwaze. Lê gelo ev dijkiryarane yê têrê bikin ku rejîm hilweşe, rejîm tevaw be karê wê, ew hinekî zehmet e em niha li ber çav bigirin. Ji ber ku heta navendên giring e aboriya welat, navendên giring e pîşesaziya welat, navendên giring e perwerde û organên birêveberiya welat serî hilnedin, hember rejîmê nesekinin û beşeke sîstemê bi xwe Êdî şiyana parastina rejîmê nemabe û rejîmê dûr bikevin. Heya em negihîne wê rewşê, rejîm ber bi hilweşînê ve naçe. Lê rejîmê meşrûiyeta xwe bi yekdarî li dest dawe, di wê de çi guman nîne niha. Baş e, herhal yanî belkî hinek çavdêrên din jî li gel te yek rane ku Hilweşandina rejîmeke wek ya Îranê hinekî erkeke em bêjin zehmet e. Divê sê fakterên em bibêjin sereke tê de beşdar bin yek jê ya derve ya din aliyên siyasî nav Îranê ya siyan jî gelêrî ew xwepêşandan. Baş e eger wa bê zehmet bê wê demê siberoja van xwepêşandanan yanî çawa ye? Pêvajo dest pê kiriye. Pêvajoyek ku di dawiyê de yê rejîmê biguhare dest pê kiriye. Lê îhtimal heye ku vê carê jî rejîm di siyaseta xwe de li hember xelkê ser bikeve. Bi wê wateyê ku rejîm bikaribe pêşiya xwepêşandanên mezin, xwepêşandanên ku çarenûsaz in bigire. Lê ew nayê wê wateyê ku rejîm êdî tesbît bû. Nayê wê wateyê ku rejîm yê bikaribe heya heta hetayê bi vî awayî berdewam be. Nêrîna me ew ye ku heta Xamineyî mabe, hetanî hêzên girêdayî wî be ku niha jê re vefadar bin, girêdayî wî bin, rejîm yê bikaribe ber xwe bide. Lê di dawiya dawiyê de dema Xamineyî çû û dema beşeke sîstemê li hember beşek din ya sîstemê de her her nebe hat û neutral bû yanî bêalî bû, vê demê îhtimala guhartinê zêdetir e. Demê pêşiya me, mehên pêşiya me, salên pêşiya me yê salên gelek tijî bûyer bin û ez bawer nakim ku rejîm bikare kontrola 100% destê xwe ve bigire lê qismî reng e bikaribe beşeke van xwepêşandanane kontrol bike. Baş e mamoste dema me kêm e eger tu bi kurtî bibêjî rejîma Îranê çiqas bawer e ku dikane rewşê bi temamî kontrol bike? Rejîma Îranê bi xwe jî dizane ku nikare rewşê kontrol bike lê bi rêya çek, bi rêya zext û zoriyê heta niha kariye kontrolê destê xwe ve bigire. Îhtimala hindê ku di pêşerojê de jî bikaribe bi rêya zulmê, bi rêya zorê, bi rêya çekan kontrolê destê xwe de bihêle ew îhtimal heye lê berdewam nabe yanî daîmî nabe yê demek kurt dibe û derfetên herî biçûk e pêşiya me yê bibine bibine pêlên mezin e dijberiya rejîmê û di dawiyê de jî bikaribin rejîmê bişkênin. Nêrîna te zelal bû mamoste Abdullah Hicab spas ji bo dema te Abdullah Hicab şirovekarê siyasî tu ji Nerwêj me re bûyî. Gelek spas demek xweş.